Belê temaşevanên hêja Zehra Qasim ji Zehra Qasim endama xwecihiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Girkêlegê ji Girkêlegê bi me re ye bi rêya Skypê. Dem baş. Dem baş ser çawa. Zehra hilbijartin çawa birêve çûn kî hat hilbijartin û amadekariyên we ji kongir re wê çi bin? Beriya hemî tiştî rêz û hurmet ji giyanê şehîdê şewata navenda tenduristiyê Meyselûn ya bajarokê Qamişlo û hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê û em hêviya sexlemîka bilez ji birîndara re. Bi rastî dema ku deng tê? Belê fermo, belê deng tê. Dema ku roja roja kûyê siyemîn hate nîşan bi xwecehîya Kêlekê me civateke awarte xwest û endamê encûmenê tev hazir bûn. Diyar da aliya hilbijartinê bi çi rengî bê. Em weke xwecehîya Kêlekê 44 gund girêdayîne bi herêma Girkêlekê ve tevlî Girkêlekê mêlan. Me biryar da ku her gundekî meclisa gund beriya niha me hilbijartibûn endamê wê ku sê xortê serbixwe û jinekî pêşkêşî hilbijartinê bikin û jimareke baş hat û bi rê ve çûn hilbijartinê me û ew bi rengekî demokratî û zelal û encamê de. Belê. Belê deng tê te? Bala baş e diyar e hêla me bi Zehra re hate birîn.